Em îro qala şikeftek bikin, şikefta Kurdan. Şikefta Casene. Şikefta Casene li navçeya Sûrdaş a Girêdayî Silêmaniyê ye. Ev şikeft nêzî 5 kilometre ji bajarê Silêmanî dûr e. Ev şikeft ciyek xweşik e. Vê şikeftê gelek caran di dîroka Kurdan de ji bo kêliyên girîng mazûvanîkiriye îro jî bi vî awayî bûn. Di sala 1923 de hêzên Şex Mehmûd Berzencî ji vê şikeftê gelek sûde wergirtin. Şex Mehmûd Berzencî çi kir, çi qas kir, ji bo kî kir, kîjan alî pê digirt, alîgirê kîja alî bû, ev meseleyekî din e. Lê wî bi xwe ji vê şikeftê sûde wergirtibû, rojnameya xwe bangî heq li wê derê derxistibû. Di salên 1980 de di dema serhildanên hêzên başûr de hêzên başûr ji vê şikeftê gelek sûde wergirtibûn. Paşê tevgera Bakur dema li başûr bicih bû di salên notî de û heta aniha wê tevgerê jî gelek ji vê şikeftê ji şikefta Casene sûde wergirt. û îro jî gavek ji wê gavan bû. PKK biryar da ku xwe fes bike îsal. Di vê çarçoveyê de, di çarçoveya pêvajoya aştiyê de li gel Tirkiyê îro biryar girtibûn ku çekan îmha bikin. Ji bo vê yekê merasimek hatil derxistin. Di pêşengiya besê hozat de ku ew endama lijneya rêveber a kêjekê ye, sîh gerîlayên PKK 15 jin jê mêr îro li şikefta Casene hatin bahev bi merasimekê çekên xwe danîn, çekên xwe şewitandin. Hevserokên Dem Partiyê Tuncer Bakırhan Tulay Hatimoğlu lîstê de gelek mebûsên Dem Partiyê li wê derê bûn. Rêveberên Hikûmeta Herêma Kurdistana Federe, nûnerên PDK yenekê, ji tevgera Bakur yên pêşeng wekî Leyla Zana Ahmet Türk, Gülten Kışanak û gelek kesên din jî di vê merasimê de bûn. Bi vê merasimê sî hevçek di nav agir de helandin. Vê yekê gotina Aramê Tigran jî anî bîra me. Gorbihişt Aramê Tigran gotibû çi qas tomp û çekên dinyayê hebin, di destê min de bin, ez ê wan bihelînim, bikim saz, cümbüş, bilûr û li dinyayê belav bikim. Çima însan hev bikujin? Gotina Aramê Tigran gelekî îro hatiye. Ew gotin wê gotinê îro li şikefta Casene deng veda. Encam wê çi be, wê ber bi kuva here, wê hê çi bibe em nizanin. Hê wê çi bibe em ê bibînin. Lê mijara me îro şikefta Casene ye. Binêrin dîmenê Caseneyê, ava ku diherike, ew hênikahiya wê derê, çi qas şikeftek xweşik e. Salên berê Kurdên me yên başûr ji bo seyranê ev der gelek bikaranîne. û îro ji bo gavekî dîrokî mazûvanî kir vê şikeftê, em hêvî bikin wê rojên pêş de careke din ji bo ger û seyranê ev şikeft bê bikaranîn, wê careke din şer nebe û însan hev nekujin. Şikefta Casene şikefteke xweşik a Kurdan e, a ernîgariya Kurdan e. Çi têde hatiye jiyan, çi têde wê hê bêjiyîn, ev tiştekî din e, parlê parçekî ernîgariya me ye û cihekî xweşik e.